Navê Xwedê mezin û dilovan. Ez serexweşiyê cenabê serok û kes û karê şehîda û li xwe û li hemû xelkê Kurdistanê dikim. Münasebeta şehîdbûna baş e şehîdê qehreman û daxwaza çakbûnevê ji bo wa birîndara dikim. Hêvîdarim inşallah Xwedê rehma xwe vê da be û zû çêve bin. Mixabin ev e şehîdê xedr û xiyanetê ne ku bê sebeb, bê hokar ev hêrişe hate se hêzeka pêşmergey we komeleka pêşmergê me şehîd bîn. We bêguman xwîna va şehîdane ye ku hem gavê ya biye sebeb em ser bilindî û bi ser berzî di welatê xwe de bijîn. Û Kurdistana me ji lewa qîmet e çunkî hemû gavê xwîna şehîdê me tê de hatiye rêtin. Çi cara ji xwîna şehîdê me bi xesar neçû ev ê carê ji bi xesar naçît. Û hîviya me ew e, ew hîvî û umêdê ku şehîdê me dige xwe birî, îşallah ev e milete rojekê bi keyfxweşî azadiya xwe bibînîtin û serbilindiya vi milete û vi welatê bibînît. Careka dî serexweşiyê li hemû xelkê Kurdistanê dikem û bêjîne wan îş hem dê li ser rêka şehîdê xwe berdewam bîn û hemû hîvî û umêda me ew e Kurdistan ya parastî bît, me neviye têkhelê çi şerab bîn. We me divêt Kurdistana parastî bîtin û her tiştekê lazimî ji bîtin bo hindê bergiriyê li kerameta maf û xaka welatê xwe bikeyn, dê di berdewam bîn û înşallah Xwedê wê derfetê bidete me em î ji pê çêbîn sevê rêkê di berdewam bîn. Welatê dinyayê ji hemid nîgeran in li ser ev wez'ê ku hatiye pêş we piştîvaniya xwe bo xelkê Kurdistanê ya derbirî û em î ji dê di berdewam bîn bo hindê li ser rêka rast, ser rêka şehîdê xwe, ser rêka Serok Barzanî di berdewam bîn. Careka dî serexweşiyê li hin guhemiya dikem, hin keme bimînin bi xêr û xweşî înşallah. Gelek spas.